Li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê nexweşiya pençeşerê her ku diçe zêdetir dibe. Salane 163,500 kes bi vê nexweşiya giran dikevin. Hejmara nexweşên mêr li gorî jinan zêdetir e. Li gorî saziya statîstîkê ya Tirkiyeyê ji sedî 20 mirinan ji nexweşiya pençeşerê çêdibin û bi vî awayî roj bi roj ev nexweşî dibe nexweşiyeke ji rêzê ya rojane. Mihemed Xelîl jî 64 salî ye û 8 salin bi nexweşiya pençeşerê ketiye. Ji ber ku ew rojê 10,000 gavan daveje, morala xwe bilind dike û dermankirina xwe jî bi rêk û pêk dike, heta niha pençeşerê pê nekariye. Xwedê Teala derd jî daye, derman jî daye. Em ji pê dermanê xwe geriyan zanî. Tiştêk yanî hekîma ji me çi tewsiye kir ve ew anî cî gerek mere mücadelê bera nede. Spor, hereket ji sağlığê re pir fayda wê heye. Gerek em stresê nekin, em hereketlî bin, em sade rûnenên, em bigerin, zan em sporê bikin, derdaş xwar çê nekin, kulû kedera çê nekin. Ji bo nexweşên pençeşerê li Amedê komeleyek hatiye avakirin. Komeleya jiyaneke ji nû ve. Li Amedê 7,000 nexweşên pençeşerê hene û ev komele hewl dide ji hemiyan re alîkariya derman û zexîreyê bike. Tamamı kumaran, saziyan, işte kaymakam, fakülte, müdüran hem ziyaret dikin, farkındalık çalışması dikin. Yani hem kara pençeşeri dikin, o vav sorunana hene, o insanın hem davet dikin, herkes kari ki bikeydin. Vi ali da yani. Çünkü toplum vi ali pençeşeri de pek duyarsız yani. Yani illahi dor nehatiye, heya ku dor nehatiye vi o gavki nave yani. Li gorî beşek ji pasporan berê jî nexweşiya pençeşerê hebû. Lê ji ber ku teknolojî bi pêş neketibû, gelek cûreyên wê nedihate zanîn. Lê niha 102 cûreyên nexweşiya pençeşerê bi makîneyên teknolojîk li nexweşxaneyan têne tespîtkirin. Pençeşêr nexweşiyeke wisa ye ku kengê û bi çi awayî dê di bedenan roda derkeve nediyar e. Bes pispor hişyar dikin wan çi qas zû bi vê nexweşiyê bihesin wan dikarin ew qas pê re sereverî bikin. Li gorî pisporên onkolojiyê gelek sedemên nexweşiya pençeşerê hene. Lê herî zêde çend sedem derdikevin pêş. Çanda xwarinê, maddeyên biyanî di nava xwerekan de û kişandina her cûre titûnê. Pomela lêkolîna Amerikayê li ser kanserî bana pêşniyar dike. Cigarê nekişîne, rûnenê yani bimeşe enkêm rojê nîvshetî, qelew nebe, sebze bixwe, fekî bixwe, ev çax sêdî şêst tu dikarî pençeşîrê kêm bikî. Di serederkirina bi nexweşiya pençeşerê re bi qasî dermankirineke bi rêk û pêk peydakirina dermanan jî ew qas giring e. Türkiye jî derman piskirêk e. Ez ê kanserê fiyetê wan zêde buhane. Yani nayê peyda kirin. Tonekî leş piyasayaneka qewim berîgot tune ne. Yani em nabînin. Depoyê tune ne. Kemasiyê wan hene. Sağlık Bakanlığı destê xwe bawe vî îşê. Ev ilacê piyasê tune ne, bira wan yani bir parêzine ji bo çi tune ne.
زێدەبوونا ڕێژەیە پەنجەشێرê weke li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê li welatên din ên cîhanê jî zêde dibe. Pençeşêr êdî dibe nexweşiyeke vê serdemê. Li cîhanê rêjeya nexweşiya pençeşêrê salane 18 milyon kes bi nexweşiya pençeşêrê dikevin. Ji van 9 milyon û 600 hezar kes ji vê nexweşiyê dimirin. Li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê salane 163,500 kes bi nexweşiya pençeşêrê dikevin. Ji nexweşên pençeşêrê 96,200 kes mêrin. Ji van nexweşan 27,700 mêr ji ber tûnê bi pençeşêrê dikevin. Di nava mêran de pençeşêra pişikê di rêza yekem de ye. Salane 67,200 jin jî bi nexweşiya pençeşêrê dikevin. Ji van 17,000 jin bi pençeşêra çiçikan dikevin. Ji ber qelewbûnê jî çi mêr çi jin salane 6,000 kes bi pençeşêrê re rûbirû dimînin. Maşallah dekak, Rûdaw, Amed.